کۆمکوژیە کۆبانیێ کوشتنا بەر دەستێ سبەهێ. ئیرۆ ساڵڤەگەرە هەفتەم ئا کۆمکوژیە کۆبانیەیە. 25 حەزیرانە 2015 چەند مەهن کۆبانیە ڕزگار بوویە و برینên wê هێنە هاتنە کەواندن. دوێ شەڤەها vînî de terorîstên Daişê avêt ser gundê Berxbatanê û bajarê Kobaniyê û komkujiyeke nedîtî pêk anî. Meha Remezanê bû, rojî bû, bi dehan terorîstên Daişê xwe vedizîn Kobaniyê û xelkê sivîl bi awayên herî hovane kuştin ku piraniya wan jin û zarok bûn. Daeş li Kobaniyê têk çûbû û şervanên YPG terorîstên wê ajotibûn heta devera Sirrînê. Loma Daişê dixwest tola xwe ji Kobaniyê veke. Terorîstên Daişê destê sibehê birêk ketibûn û cilên şervanên YPG'yê li xwe kiribûn da ku komkujiya xwe jî nîşkave û bi rengekî nixamtî pêk bînin. 4 otomobîlên Daişê berê xwe dan gundê Berxbatanê yê 3 kîlometrî li başûrê Kobaniyê ye. û 27 kesên sivîl ji malbatekê kuştin û bi dehan kesên din birîndar kirin. 7 otomobîlên din ên Daişê dan ser rêyên axî û xwe gihandin bajarê Kobaniyê. Terorîstên Daişê çend teqîn li bajêr pêk anîn û paşê çep û rast gulle li xelkê Kobaniyê barandin. Li gor hin amaran hejmara şehîdên wê komkujiyê gihaşt 260 û hejmara birîndaran gihaşt 273. Balkêş bû ku hin terorîstên bi aslê xwe Kurd di nav çekdarên Daişê de hebûn û gava li deriyên malên xelkê Kobaniyê didan bi Kurdî diaxivîn da ku şênî li wan ewle bibin û paşê ew dikuştin. Li gor terorîstekî Daişê ku xwara destî şervanên Kurd kir, armanca Daişê ew bû ku bajarê Kobaniyê gundên başûrê bajêr û bajarokê şîyûxê kontrol bike. Li gor te çima Daeş li hember Kobaniyê û xelkê wê ew çend birik û kîn bû û gelo destê dewlet û hêzên herêmî û navdewletî di vê komkujiyê de hebû?